Belê li ser vê mijarê yekser berê xwe didim mêvanê xwe Birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da ku ez vê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Xêr hatine te dikim Birêz Ebdulbasit. Encamên alîgirên PKK ji bilindkirina wêneya Abdullah Ocalan sloganên piştevan ji PKK re çi ne di xwenîşandanên Ferensa de dest pê kir dikarin bikin. Dem baş lava ji bo te û RTV û temaşevanê hêja. Bi rastî ew sê roj in bûyera li Parîsê çêbû, bûyereke ku gelek cihara li Ewropa rû dide. Ji ber ku dizanin yanî ne bes li Ewropa li gelek dinyayê dema miletekî xerîb tê ser miletekî dîtir ew çavreşî heye. Lê ew kiryar û pêşendanê îro pkk û alîgerê pkk xwestin li Parîsê bixin tengasiyeke zehmet û û wê biryara kuştina çend kesên Kurd ku bi rastî em hemû şermezar dikin û her Kurdek şermezar bike lê bi awakî divê mirov fehm bike çawa çêbûwa û lê Pkk bi ala xwe bi suretê Ocalan xwestin wê dubara ku li salên 92 û sisiya li Almanya rû dida. Ku tim pkk xwest ne bes piştî Ewropa li beriya wê li Kurdistana Tirkî sîfeta terorê bi doza gelê Kurd ve bike hedef û armanca ve xwepêşandana û kiryara ku doza gelê Kurd bibe dozeke narewa, dozeke aştiyane dûrxê, dozeke terorê ye û ispat bike ji dijminê Kurda re ku ino Kurd ev in û helwesta Kurda çawa demokratî û aştiyê çawa naxwazin miletekî hov e. Bi rastî ev siyaseta ku îro pkk li ser gelê Kurd dimeşênê, Kurda dikişêne nawala xirab, bi rastî hedef û armanca wê dijatiya Kurd e û xizmeta dijminê Kurda her çar parçeyê Kurdistanê. Yanî bi vê kiryaya kiryara têkder pkk û alîgirên pkk heta çi radeyekê dixwazin em bêjin wêneya revenda Kurdî li welatê Yekîtiya Ewropa bişêwîne. Ji xwe armanca wê nî sereke heye ji vê yekê. Helbet na min got yanî dema tu li wê waneyê dimêzênê bi awakî mero karê diwarê qanûnî, dezgehên qanûnî, mehakim û dezgehên polîsan, dezgehê dewleta Ferensa heqê Kurda bixwaze, heqê wa kesên hatî kuştin destê vî kesên rasist û irhabî. Çîrokê ne weke got kirasê kîlê dike dixwaze miletê Kurd pêşiya miletê Ferensî rûreş bike. Armanca wê ew e wek min got pkk Tim û tim wek Kurd bi kar anîne di hemû qonaxa de ku doza gelê Kurd bixe doza teror û doza dijatiya aştî û demokratiyê. Min nuxtê dema ku li wa wêneya dimeyzand ew salên 92 û sisiya li Almanya hate ber çavê min dema ku Almanya singa xwe vekir ji bo Kurda û penaberê Kurd hatin piştî şerê pkk çekdarî ku dest pê kirine di wextê xwe de jî di 84 de Gelê Kurd gund û bajarê wêran kirin. Gelê Kurd penaber bû li Ewropa. Miletê Ewropa bi taybet Almanya singa xwe ji Kurda re vekir û penaber heta di kenîsa de û di Caritas de singa xwe ji Kurda re vekirin. Lê piştî ku ser piya mezin bûn û piştevanî ji Kurda re kir, pkk bi biryarê xwe bi xizmeta dijminê Kurd gelek otoban, otostradê Almanya girtin, sikê trêna girtin, dema ku mirov wa wêna vegerêne wek dîrokê, gelê Kurd rûreş kir û teror pêşiya Ewropiya û Almana bi taybet û Tirkiya jî xwest wî çaxî. Baş ji xwe her tu behsa pêşwazîkirina welatên Yekîtiya Ewropa bi taybetî ji ji Kurdan re te kir. Piştevaniya navdewletî ya herêmî ji revenda Kurdî re ku hate kirin bi taybetî eger em behsa Wezîrê Derve yê Amerîka bikin ku piştevaniya xwe hem ji gelê Ferensa re hem jî ji revenda Kurdî re li Ferensa nîşan da. Ev yek çi şiroveyek jêr tê kirin? Ji xwe min xwest ez werim, yanî îro dema ku pêşandanek çêbû serokê wezîrê Amerîka ti bûyera de zû di welatekî dî de Amerîkî zû zû helwestê nadiyar kir. Piştevanî kir serxwesaxî ji malbatên va kesên hatin kuştin bi destê vî terorî ha û rasistê ha. Di heman demê de wezîra derve hundir ya Feransa û nûnerê serokê Feransa sersaxî xwest. Lê diyar e min got dostê Kurda dûr bixin, dijminê Kurda pir bikin pkk û Fransa roleke xwe yî dîrokî û taybet heye îro di qonaxa Îranê de, di qonaxa proseya siyasî di Sûriyeyê de. Di gelek cara de xwedêgiravî piştevaniya û doza Kurdî kir. Yekem reîs di tarîxa welatên Ewropa û cîhanê de serdana Herêma Kurdistanê kir, çi Macron û çi jî ê berê. Bi rastî îro Fransa dostekî giring e û muhim e di Yekîtiya Netewa de, di Meclis el Emn de piştevaniya Kurdan dike û çareseriya Sûrî bê Fransa nabê. Lê îro xwestin ku Fransa jî bi taybet li hemberî Îranê û xwepêşandanê Îranê yê Kurda û Îraniya li hemberî rejîma faşist ya Îranê Tehranê dike hedef û armanca wan kesên ku li pişt va muşana bi rastî dixwazin Fransa bixin gengeşiyeke hundirî de da ku wê rola xwe ya derve li hemberî Îranê û li hemberî prosa siyasî ya Sûrî nerabê û bi taybetî îro dema ku li şerê Ukrayna jî Fransa û Almanya û Brîtanya esasî ne. Yanî çar qonaxên ring in di Ewropa de çend paytext hene. Yek jê London, yek jê Parîs û Berlîn û Bruksel. Evana giring in ji bonî Kurda, ji bo dostaniya Kurda. Lê mixabin dema ku were dîrokê her û her ew xwepêşandan va welata rûyê Kurda reş kirine. Dema wan re 99 dema Ocalan hat girtin êrîşî sefareta Îsraîl jî kirin. Birêz Abdulbasit em ê her her li ser helwêsta Ferensa û bi taybetî helwêst û lêdwana Serokê Ferensa Emmanuel Macron bikin. Wî bi xwe ji xwe wî jî em bêjin daxuyanî da zelal kir. Dema ku Wezîrê Navxweya Ferensa bi xwe teklîf dike ku rewşê ji nêzîk ve bişopîne derbarî ev pêşhatên ku li Ferensa çêbûne û ev êrîşa ku çêbûye. Çi wateyek jê re heye gelo? Ev nîşana çi ye? Helbet yanî min xwest bêjim Macron yanî dostê Kurda ye û zanîn Kurd miletekî bindest û aştîxwaz e. Destên pişt hene. Xwazin Kurda bi kar bênin li hemberî ecindatê xwe. Wek me got yanî îro ev bixwazin Macron bidin erdê, bixwazin hundirê Almanya, Fransa bi taybet yemîn û yesariyên ku di întîxabat û hilbijartinê de dixwestin zora Macron bibin da ku kêleka Rûsya bisekin kêleka ev destwerdanên Rûsya di welatên Ewropa de ew rîhana ku Rûsya didanî û li welatê Ewropa parçe parçe bin yanî nakokî di hundirê wa de bin hedef û armanca vê muzahereyê Kurda dixine wek kiras û hinek ji kesên bi rastî ez karim bêjim planê Qendîlê ku karîbane di 24 saete karê va kesa bisekinên û ew kesên ku rabûne jî bi ala pkk sûretê Ocalan bêguman ne ji ber xwe ve rabûne lê tiştê herî bixabin ew ala kurdî ku car cara xuya dikir ez bawer im ew jî bi zanebûn xwestine di nav wê meşê de bikin da sûretê ala kurdî jî bişewhêne. Helbet sûretê Ocalan û pkk li Ewropa re ne tişkî xerîb e. Ji ber ev kiryarên bûn bi rastî ne bes îro li hemberî Ewropa bû, wek min got çawa li Berlînê dema ku Ocalan hat girtin êrîşî sefareta Îsraîl kirin. Wî çaxî sê kesên Kurd hatin kuştin û Netanyahu tesrîhat dan. Baş. Birêz Abdulbasit, em ê bên li ser tometa ku alîgirên pkk arasteyî Tirkiyê kirin. Ji xwe beriya ku derencamên vekolînê derkevin, alîgirên pkk Em bêjin welatê Tirkiyê tometbar kir li ser ev êrîşa ku li Parîsê çêbûye. Ez dixwazim nerîna te di vê derbarê bizanibim. Pêkenîneke bi mêjiyê Kurda yanî. Heke tu bixwazê şer û berxwedan û xebata xwe ya siyasî demokratî bike li hember Tirkiye sahe û meydan ji te re hene cihê ku tu lê xebat bike. Ne ne Parîsê ye ku tu karibê şerê Tirka bike û tu bixwazê nû êrîş bike wele planê Tirkiye. Dewlet û mesalihê wa bi hev re hene. Îro qonaxên dewleta mesalihê wa dikeve asta herî dawî de û dawî jî ji hev dixeyî lê dawî de ji hev naberdin. Ev têkiliyên dewrî di navbera wa de her kesek dizane lê pkk dixwaze meydana Parîsê bixe şer ji xwe re li hemberî Tirkiye û Parîsê qetaha Enqere û Parîsê ew dixwaze nakokiyan dûştir bike da ji bonî bêje Fransa Tirkiye kerem ke fermo bike ew tiştê tu dixwaze. Hedef û armanca Qendîlê ev e ku dostê Kurda dûrî Kurda bixin û bêjin Kesên Kurda kerem kin îro doza we ya ra dijminê Kurda doza we rast e ev kes in irhabî ne doza Kurdî ne layiqî doza aştî û demokratiyê û bibê dewlet. Ji ber vê yekê ez bawer im tişkî xeter e û ne tişkî hesanî ye îro ev bûyera li Parîsê bê lê mebest ev e dibêjin îro tevgera siyasî Kurd Divê lêvegerek li tarîxa xwebata siyasî ya Kurd û revenda Kurd li Ewropa bê meşandin ku îro Kurd nebin esîrê siyasetê pkk ku rastî bi awakî zanebûn û bi awakî menheciyet Kurda bi kar dînê li hemberî ecendatê xwe û dijî doza gelê Kurd. Îro ev doza Kurdî. Yanî peywendî di navbera ev tevgera ku çêbûye li Ferensa û biryara Yekîtiya Ewropa derbarî redkirina reşkirina navê pkk ji lîsteya terorê heye ya na? Binerîna te. Zanin Yekîtiya Mehkema Ewropî de xwestin ser neket. Ji ber ku dema ku Ewropî û Amerîkî û dinya li partiyekê dimezênin, şexsekî dimezênin ne li demeke kin de. Divê ew dîroka wê, xebata wê, siyaset û têkiliyên wê yên dewletên terorî re ewana pîvan in. Ji ber vê yekê jî pkk ew dibêje çiqasî ez şer û pevçûnê bikim wilqa xelk behsa min dike. Yanî ew hedef û armanca wê propaganda dijatiya rûreşiya doza gelê Kurd e. Yanî îro wek min gotin ne bes li Parîsê îro ev tişta diqewimî li gelek welatên Ewropa jî îro êrîşî kirin. Yanî ew ew wêneyên îro êrîşî dikana dikin, tirmêla dikin. Ev e bersiva aştiya doza gelê Kurd got tu li welatekî Ewropa û li welatekî Parîsê singa xwe ji Kurda re vekiriye û doza Kurdî dwekê piştevan. Îro ev bersiveke li hemberî Kiryarekî cînayî, kiryarekî rasist, irhabî, şexseke ku ne rêxistinek bê yan jî kesek pişta bi vî awayî kirasê biryara Yekîtiya Ewropa karvedan e. Redfi'l e. Yanî ev tiştê ku alîgirên pkk dikin li Ferensa ev kiryarê têkder wekû karvedanê li ser biryara Yekîtiya Ewropa li ser redkirina em bêjin reşkirina navê pkk ji lîsteya terorê ye. Birêz Ebdulbasit. Pkk bi vî awayî di lîsta terora dinyayê de xelas dernakeve yanî evane rastiyeke divê baş bizanibin lê ew tiştê dibin ne reaksiyonaka ewane bi menheciyet ev xebat bûye. Dîrok ne weka çend germayiyek lê atîfeta kurdî bi kar aniye. Yanî ew xort û ciwanên kurd bi rastî bûne êzing li ber destê pkk tevgera siyasî kurdistanî. Her çar parçê Kurdistanê divê guhdanekê bibe li Ewropa ji ber îro revenda Kurd revendeke gelekî xurt e. Divê nebe esîrê siyasetê Qendîlê û çiyayê Qendîlê û şikeftên Qedîlê ku Kurda bikê bi hemû awaya şêweya Kurda bişewhêne. Tewr hûn dizanin kiryarê ciwanên şoreşger li ser xaka Kurdistanê li ser Mebera Sêmalke û ser Qamiş li gund û bajar û li Şehbayê evana ne dûrî va kiryarên ku îro li Parîsê dibin. Îro ev menheciyeteke siyaseteke alav û acendatê pkk û Qendîlê ye. Ji roja 84 a ve do ku dest pê kiriye tim û tim Kurd kişandine newalekê, kuştinekê û terorekê ku ew qonaxa doza gelê Kurdî dûrî we kiryarê wa ye. Evane bi menheciyet xebat dikin ne mesela reaksiyoneke anî ye. Hûn ê dibînin jî pêşerojê ew meşandina du siba du siba jî wê hinekî li dar bixin. Dixwazin Fransa îlha bikin, mijûrî gelek kiryarên dijwar bikin da ku Fransa rola xwe ya navdewletî û ya jî piştevaniya Kurdan nelîzê. Zor spas ji bo ji bo endamê polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Ebdulbasit Hemû zor spas li ser amadebûna te li ser vê mijarê.